Merheba ji we re gelî beşdar û şopdarê min î delal û hêja. Vê sibehayê malûm ku du taybetiyê vê sibê hene, hem sibeha pêşembê êvara înê ya sibeheke pîroz e û hem jî kê sibeha roja Regaîbê ya êvara yekemîn ya Recebê ya ku tê de dua û meqbûl pir in, ez ê ji we re tiştekî gelekî girîng bibêjim. Ez ê îro ji we re behsa îstîxarê bikim, îstîxare çi ye? Îstîxara, heqê îstîxarê de pêxemberê me ev gotiye, Ma xabe men îstexara wela nedme în îsteşara. Ê ku îstîxarê bikî poşman nabî û ê ku îstîşarê jî bikî zererê nakî. Guhdarên hêja îstîxare çi ya ev a. Mîsal ez ê bêjim tê xanîkî kirî gelo tê xisirî tê de tê poşman bî tê jinekê xwazî ji kurê xwe Gelo wê qenc bî, xerab bî, serê te wê kevî belayê. Tê xêrê jê bînî, tu nabînî. Tê tîcaretîkekî, tê bi însanekî ra karekîkî, şirîkatîkekî ema tu nizanî dawiya vê îşî çi ye. Xêr e, şer e, tu nizanî. A ji bonî vî tiştî pêxemberê me halo tewsiye dike. Bişêwira ya jî îstîxare bike. Şêwir çi ya? Tu bi dostê xwe, aqilmendê xwe re, zanayê xwe re tu bişêwirî. Ka ez vî îşî dikim, tu çi dibêjî? Ev îstîşare ye, muşawere ye. Îca dibêjî îstîxare jî bikin. Îstîxare çi ya? Ez ê vê ji we re bibêjim. Îstîxare ev e. Tê îşkî kî tu nizanî dawiya wê îşî yanî îşkî girîng tê kî tu nizanî dawiya wê na çi ya. Tê kar kî tê zerar kî a. Ji bonî xatirê tu xêra vêna texmîn bikî tu zanibî bi xêr e ya ne bi xêr e êvarî tê halokî beriya tu razî tê rabî destmêjekê bigirî, di rik'e sinetê bikî, rik'eta ewil de tê Fatiha xwênî û sê defa, sê cara Qul ya eyyuhel kafîrûn tê xwênî. Rik'eta di dua de tê Fatiha xwênî, sê cara jî tê Îxlas xwênî. Pişranê got dilmêja xwe xelas kir, tê berê xwe dî qublat û tê distê xwe vekî û tê vê bêjî. Ya Rebbil Arşil Azîm, ya Xwedayê azmanê mezin. Ti dostê dostê xwe ya. Ê got ji ber nayê veşardin ti ya. Ê bi ebdê xwe re tiya. Ê xaîb jî tiya û ê hazir jî tiya. Ê dua qebûl dikî jî tiya. Ê îhtiyaciyê ebdê xwe tamîn dikî tiya, ê nexweşiya şîfa dikî tiya. Ê go temamê bendê xwe efû dikî dîsa çiya. Ya Rebî tiştê di hundirûyê min de veşardî ji te ve malûm e. Tiştê ez nizanim tu pê zanî. Tu alîmul xeybî. Tu xwediyê erşê ezîm î, tu xwediyê lewh û qelemê ya, ya Îlahê Rebbil Alemîn. Tu ji min pirtir bi min zanî. Tu ji min pirtir niyeta min jî zanî. Tu bi hurmeta wî Hebîbê xwe yê Ekrem, Resûlê xwe yê Muhterem kî sallallahu aleyh we selem. Ev îşê ha nagoz dikim bikim 20 sal ez ê bêjim. Dikim dikanekê bikerim. Ez wê dikana hana dikerim. Ev îşê hana Heqê min de xêr e ya ne xêr e? Ez jinekê dixwazim mîsal, bûkekê dixwazim. Ya Rebî ez vê keça hena dixwazim, ez nizanim dawiya wê na baş e xerab a, ez nizanim tu pê zanî ya Rebî. Ya Îlah Rebbil Alemîn heke dawiya vê îşî baş bî tu li ser min sehl bikî û ya Rebbil Alemîn di xewna min de jî tiştekî baş şanî min bidî. Mesele tê bêjî ya avê, şînayê, keskayê, mêrga, dara tiştê sipehî şanî min bide ya Rebî û ji min re vê îşî sehl bike. Ya Rebî tu zanî ez nizanim. Tiştê nava min de tu ji min bêhtir pê zanî. Heger tu zanî ku ev tiştê ha na dawiya wê na ne xêr a, dawiya vê îşî ne baş a, ji te ve malûm e ya Rebî tu mesela tu êgir şanî min bidî, tu kevira şanî min bidî, tu di riha şanî min bidî, yan tiştê ne xweş tu di xewna min de şanî min bidî. Ya jî kê du tiştê wilo. Ya Rebî tu qadirê ser her tiştî ya, wî şikilî tê dua bikî, tê berê xwe bidî qublat a û heta xwe bavêjî ser te jî kê tê xwe bi aliyê rastê ve dirêjkî berê xwe dî qublat û selat û selam tê ênî ema tu bi kesî re jî kê xeber nadî. A. Wê şevê muheqeq tê di xewna xwe de, mesela te gotiye heke ev tiştê hena qenc e xêr e tu di xewna min de avê şanîn bidî, keskayê şanîn bidî, dara, zûrçika, şînayiya tiştê sipehî tu şanîn bidî. Heger te ew tişt di xewna xwe de dît, zaniba ku ew îş xêr e, wî îşî bike, wî karî bike. Heke tê keçekê bixwazî, bixwaze. Heke niyeta te kiryariya mîsal xaniyê dikane bikere. Avêce te digotiya Rebî heke di vî îşî de xêr nîne, agir şanîn bida, ewra şanîn bida, diriha şanîn bida, kevira şanîn min bida. A ku te ev tişt xew de dîtin, Tu zaniba ku xêr di vî îşî de nîna, ji wî îşî biqere. Navê vî karî jî tê gotin îstîxare. Bes ev heya, heger şeva ewilî te di xewna xwe de tiştek nedît, zaniba ku te di vê duayê û di vê limêjê de te kêmasîn kirine. Şeva cara di dua jî bika. Cara di dua jî kê ku te di xew de nedî cara siya bika. Ku niyeta te safî bî, dilê te sadiq bî muheqeq tê di xewna xwe de tiştekî bînî û li wê gorê tê wî karî wî emelî kî. Navê vî karê ha jî tê gotin îstîxara. Îstîxara. A bê îstîxara jî Karê mezin nekin. Dayê dê bi xêr û xweşî bimênin, îstîxarê xweş ji we re bin û ê we bin.